Çandiya Mamaka Ankara peşangaha tezhibe ya binavê Şîfayê Şerîf hate vekirinê gelek rayedar û giregirên yên bajar jî beşdar bûn. Heştê berhemên ji hev xweştir û balkêştir û delaltir ji bo hunerhezan hatine pêşandanê. Pêşange jî wê heta dehê cotmeyê vekirî be heke riya we hate Ankarê ji bo ku hûn hinek bêneka xweş bidin û pêşangeyeka delal bikirin ji bo merakdaran vekirî hevdir. Pêşaneya tesîbê ya Şafî Şerîfel navenda çandeya Mamakê hat vekirin. Gelek giregirên dewletê rayedar û Enqereyê beşdarî pêşaneyê bûn. Serokê Giştî Partiya Yenîden Refahê û Parlamenter İstanbulê Doktor Muhammed Fatih Erbakan û hevsera xwe çûn pêşaneyê. Tabii çok güzel eserler. Berhemên gelek hêjane, ev berhem mikedeke mezin hatine çêkirin. Bi taybetî jî bav û kalê me Osmaniyan bi sedan salan xwedî li hunera tezhibê derketine. Hunera ku ji bav û kalê me maye, bi berhemên herî baş tê dewam kirin. Ev jî me gelekî bextewar dike. Li pêşengehê heştê berhemên hêja hatin pêşandan. Her yek bi roniya çavan, hezkirineke mezin, sabir û sebateke bêhem hatine xêzkirin. Li pêşangê gelek berhemên bi qîmet hene. Yek ji wan jî qasîdeya avê ye. Qasîdeya avê Fizûlî nivîsandiye. Fizûlî eşq û evîna xwe ya ku li ser Resûlê Xwedê biriya avê behs kiriye. Müzehîba pêşaneyê Aysel Toprak û hevalên wê yên kursiyer ev berhemên giranbuha di sal û nîvekê de çêkirine. Bütün arkadaşlarımızla biz 1,5 Ez û hevalê xwe ev salê ku nîve bi dil û can dixebitin. Di her derbeyeke firçeyê de me salavat anî û xebata xwe wisa birserî. Dema em li berheman dinêrin her yek xwediyê çîrokekê ye. Peygamber Efendimiz'e hitap. Wekî di berhema min de jî xuya dibe, min xwest wê rehmetê tefsîr bikim ku xol hemû alemê pêça ye. Pêşane gelek hat ecebandin û gelek kes beşdarî bûn. Ev pêşaneya li navenda çandeya Mamakê ve heta dihê cotmehê vekirî be.